Em sala 2014 meha nehan gavê ku IŞID ew îrhabî ku hatine êrîşayîne Kobanê. Wê çaxê miletê Kobanê ew 360 gund 400 gundê Kobanê û teva bajar bazdan hatin Tirkiyê. Ez jî yek ji wa kesa bûm teva malbata xwe em hatin li vê derkê li Tirkiyê ma nav miletê xwe de yanî em dibînin ew miletê li Sirûcê miletê li Tirkiyê miletê me ye. Ew sînorek çêbû hesin salê 1901 de û heta 11 ew sînora çêbû hinek li vî alî bûn hinek li wî alî bûn yanî me ticara xwe nedî em dervayî welatê xwe ne dervayî miletê xwe ne em nav miletê xwe de û nav kesê xwe de em dijîn. Ji 14 de heta 2014 heta roja îro vî bajarî me yanî el vê derê dimînim. Tu bikî nekî yanî xerîbî wê hebe yanî bes ew miletê li vî bajarî li vê derê ku em dijîn alîkar bû bi me re yanî gelek ji wana natîştin ku em pê behsin em xerîb in. Me kî didît yanî dostê me ra nasê me kesê xerîb yanî ê me nas nadikir jî digot heger vana Sûrî ne penaber bûne hatine vê derkê ew xerîbîtî me pê nehis yanî bi rastî. Ji ber wê jî ev teqrîben 5 salê me li vê derkê me ez Tirkî neelimiyam. Bi rastî Tirkî neelimiyam. Darî dikanê Kurd in, darî tixtorekî Kurd e. Kê derkê darîkî Kurd in. Dayîn sandina te kesê te rê, miletê te rê, tu pê nehsê xerîbîtî. Ew avakirina PKK avakirineke yanî ne dirist bû. Em dê ne sax bû, ne rast bû di gavê hata avakirin de 75 76 de di wê gavê de ne dirast bû. Li avakirina wê li hemberî Partiyê Kurdî li Tirkiyê li Kurdistana Başûr li wir hat avakirin. Ew nerindî, nekuştin, ew kuştin çêbû neqeba PKK û ew partiyê li li Kurdistana Başûr Kurdê Kurdistana Başûr li a Bakur efûn qusûrê min a Bakur li li Tirkiyê hat çêkirin. Gelek ji hev hatin kuştin yanî ji ber siyaseta wan û siyaseta ne di wê xizmeta milet got dê. Destpêka wê digot em her çar parçeyê Kurdistanê em bikin yek. Wextek çû demek çû digot me Kurdistan va ser xwe kiriye azad kiriye. Werqasa kîlometr neqeba me û û avakirin me çêkiriye yanî wek ji mesaheta wê ji Libnanê mestir me ava kiriye li Kurdistana Tirkiyê. Ev gotin dihatin li cem me digotin. Tu dî piştê ku Kenan Îvrîn hat ser hukm di sala 80 de ez bawer dikim ewa eskerî hat baz dan PKK hatin Sûriyê. Me bi wan re me dostan me wek hîro miletê Tirkî Kurdê Tirkiyê çawa ku em qebûl kirin wek em ehlê wan in û ehlê me ne. Me jî bi wan re wî rengî teamul kir. Biratî, bi dostanî, çi kesê siyasî, çi kesê ne siyasî, ê sivîl em bê ê ê ne siyasî yanî kesê normal de ê miletê me bi wan re teamul kir. Lê belkî ez bêm wana feraxek dî, boşbûnek dî di hundir partiyê me li we derkê. Ew feraxa han boşbûna han çi bû? Rejîma Hafiz el Esed we çaxê nadîştin Kurdê me kar bikin, karê siyasî bikin. Kesê gotkirin digirtin, dixistin hepsan, dixistin zindiyanan, bi salan di zindiyana de dima. Ew firset nedane miletê Kurdê Sûriyê, Partî Kurdê Sûriyê. Vaya hat li wê derkê ew firseta dest wan ket. Ê min ez dibêm di Sûriyê de şorişek di 80 û di diya de cardî wek yani tevgerek çêbû ew Ixwan Mislimîn dixwastin rejîma Hafiz el-Esed teqle kin. Li wan jî zor bû ew kirin di hikûmetê digirtin dixistin hepsê bazdan hatin Tirkiyê. Hikûmeta Tirkiyê alî ew kesê ku ji Sûriyê baz da hat kirin û hikûmeta Sûriyê jî kesê ku ji Tirkiyê baz da çû wê derkê wek PKK alîkare bi wan re kirin. Ji wan re kamp li Libnanê vekirin, askê tedrîb dikirin, dişîn dişandin nav Tirkiyê, kuştin çê dikirin. Nav mileta nerindî belkî çê dikirin, milet ji hevdu hez nadikir, milet ew dikirin. Ev ya dest pê kir PKK. Di hundirê qiyada PKK'ê de bîtirî wana ew 21 kesê wana têda bûn, bîtirî wan di neqeba Sinnî û Elewî de çêbûn. Ê destê xwe da ser pkk bêtirî wan elewî bûn. Bêtirî wan elewî bûn. Ew rejîma Sûrî jî elewî bûn. Temen ez dibêm elewî yanî ke ke diyana elewî ye. Yanî Kurd in, Kurdê elewî ne yanî ew hinek herêm hene li li Tirkiyê elewî ne, Kurdê elewî tê de hene. Wana elewî dest pê kirin. Qirara pkk ket dest elewiyan. Qirara pkk ket dest elewiyan. Dest kesê elewî di hundirê ewê de. Taban hatin em nabêjin gavê Abdullah Ocalan hat girtin û ket hepsê werna ew qirar ji dest wî çû. Hala ji hala wetenî netewî kurdî çû hala şîetî. Di di halî şîetî de bêtir girtin. Mesela kanî bi girêdana wan hat bi rejîma Beşar re. Girêdana wan bi bi Hizbullah re hat girêdan Libnanê. Girêdana wan hat bi Îranê re. Ew ecindatê ji derva pêk danî dihat hundirê Sûrî de. Em werin em gihiştin şorişa Sûrî. 2011, panzdî Azarê 2011. Taban berî wê li Kurdê Sûriyê dixistin, kuştin çê dikirin, guhê wan jê dikirin, zimanê wan jê dikirin, êgo kesê li ser pkk bipeyivê. Yanî ji hevalê min guhê wan jê kirin. Piştgiriya rejîma Sûriyê dikirin va tiştana. PKK dikir, taban PKK em dibêjin. Li Kurdê Sûriyê dikirin. Gelek hebûn, yanî kesê muhendis, kesê kesê tixtor bûn, kesê zana, kesê jêhatî pêk danîn hatin bi serê wana. Çi sebeb gavê ku ez bêjim PKK karê te ne li li Kurdistana Sûriyê ye, divê te herî li Tirkî. Karê te li wê derkê ye, nav wî miletî de. Te hîro piştgiriya Rejîma Beşar dikî, ew Hafiz el-Esed dikî, ne lazim e tu piştgiriya wan bikî. Em Kurdê Sûrî ne dibê em li hevdu bin, em em dijî rejîma Beşar in, ew dijî rejîma Hafiz el-Esed in, ew dijî rejîma Hizb el-Behs in gava ku hebû li ser ew ê ew gavê Hafiz el-Esed li ser hukm bû, li ser rejîmê bû, em dijî wê ne, vana jî qebûl nadikirin yanî. Qebûl nadikirin tu heqîqetê derxînî, qebûl nakin tu a rastî bêjî. Dixwastin ew miletê li Kurdistana Sûriyê hemû bin destê wan be. Ne li Kurdistana Sûriyê tenê jî li hemû deverê yanî li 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 Başûr, li Bakur, Rojhilat digot ew partî li we derkeve karê xwe nekin em bikin. Em hatin gihiştin 2011 panzdî Azarê te dî ew şorişa Sûriyê rabû şorişek yanî aşîtî bû, silametî bû, seleh tê tune bûn. Milet radibû digot bikeve rejîma Hafiz el-Esed, awa Beşar el-Esed, dayîn standinê em bi hev dira bikin, miletê Kurd û Ereb biran e, bijî ji şorişa Sûriyê şorişa şerefê ye, namûsê ye, wana jî dihatin li herêmê Kurdî eksî vê, pozîtîfî vê digotin. Digot pêşiya wan digirtin, nadiştin milet derkeve. Digot azadî ji bo Serok Abdullah Ocalan bikeve rejîma Tirkî. Va tiştê wan nabûn yanî û derdixistin qezenta derdixistin. Yani tiştekî ku li ser wan dibêjim min va tişta tune û ne rast na va tişta kirin. Ew şorişa Sûrî miletê Kurdê mey li herêmê Kurdistana Sûrê ji şorişê dûrxistin. Sê herêmê mezin Dikan vê Efrîn, Kobanê heta digê Dêrikê nadiştin milet derkeve bin. Ewna dijî wan. Ê didiyan yani ew herêmê neqebî neqeb nêzîkî herêmê Kurdî hene. Mesela ez ji Kobanê li hêla xerbî li ser çemê Ferat Ereb hene. Ew erebana bi sedê salan me wan bi hev re dayê standê yanî bi sedê salan em cîranê hev dine. Jin dane hevdê û ji hev dixwastine. Yanî ez zanim hinek ereb hene bi te bi wan re erebî deng dikir li te vedigerand û bi te re kurdî deng dikir. Ereb ha te re kurdî tev li hev bûne. Malek ji malê ereban heft qîzê kurdan Di mala wan de ne. Yani xwal û xwarzê hev dine. Rabûn 2013 PKK taban PKK li wê derkê. Rabû partiyak çêkir navê wê PYD lê kir. Anê hatin şerê wan kirin. Şerê wê malbatê kirin. Ji wê malbatê belkî kuştin kirin, ji wê malbatê girtin çêkirin. Gavê ku got divê pisîkekê di qorzîkeke çikî lê zor bike ew xwe çekê merane. Ne wilo ye. Va kara kirin. Li hêla şerqî Girê Spî cardî Ereb hene cardîn li wê kê destê xwe avîtine wir. Ev tiştên nebaş kirin. Yanî pêşgiriya rejîma Beşar Esed kirin. Heta roja hîro girtiyê partiyê Kurdê Sûrê li cem wan hene. Milet girtin. Hebû yek jê Abdurehman Apo zêdî salekê li cem wan girtî bû di hepsê de bû. Abdurehman Apo gavê got PYD ji Efrîn derket ew jî bi xwe re rakirin birin çûn Qamişlo. Divê kesî berde. Va kesa dijminatiya te nake ye. Va kesa ji te re divê tu va tişta rast e li cem te va tişta ne rast e. PYD re bû va tişta nakirin. Taban birayê min ne PYD dikê PKK dikê. Ev tiştê PKK pê rabûn. Geko li li bajara li bajarê erebî ku em diçûn ku heger dizaniba tu nêzîkî PYD'ê siyaseta te wê tu ew cêş el her artêşa azad ew kesê destpêka sewra Sûrî şorişa Sûrî wê tu bigirtana yanî. Heger zaniba tu ne ji wanî bi Xwedê ez karim ji te re bêm digot wek wek em ji te re xalî sor êxin. Derbas be û kerem ke û cî qedir û îhtiram û erina ji ber nêzîkî wan bû. Te te jî tiştê ji rejîma Hafiz el Esed û Beşar el Esed te tiştê tengayî dî wan jî dîye. Te ke Kurd me du tişt dîbûn mesela Kurdiyetî û mesela te dî wekî dî jî no hala demokratî tune û me dîbûn. Bes ereba halak tene demokratî li cem wan tune bû keramet tune va ê me me di du didîn yanî Kurd bûn û û him jî tedî hala rejîmê ew bû. Vay tiştê ku PYD li li cem me kirê yanî PKK kir vê vê fitira wê. Ew Kurdê me herêmê me Kurdî ji şorişa Sûrî dûr xistin. Ez bêm xencê wê jî yanî şoriş belkî yek ji vana sebeban şinda ket û êdî ye jî ecendatê dewlî jî çi Dewletê li dora Sûrê û dewletê mezin ajendatê wan jî hebû nadixwastin ew şorişa bi ser keve, wan jî yek ji wê şorişa Sûrê dûr ketin. Bêtirî qiyada hundirî pkk elewî bûn û rejîma Beşar jî ew jî elewî ne, ew jî elewî ne alîkarî hevdu dikirin û Qendîl nêzikî Îranê ye, li wir qiyada Îranî ew jî li yanî wek ewek dextek li ser Qendîl bû, nikarin bê wana tişt bikirana. Yanî wana jî çûbû xwe teslîme teslîm Îranê kiribûn yanî. Ji ber wê ji ber wê ji şorişa Sûrê dûr xistin. Yani heger nêzîkî şorişa Sûrê bû. Yani yek PKK meselen bi rejîmê re bû, yek Hizbullah ê Libnanî ew Şîî ne bi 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 rejîmê re bû. Ewel Abbas yanî wek leşkerê wan hebû qewak ê Iraqî bûn ew jî hatin alîkar bûn bi rejîma Hafiz Beşar re ji ber vana jî şîî bûn. Ew şîetiyana anî hatin alîkar bûn bi re. Ême îşê me bi ke Kurdê Sûrî ti caran va partiyê me Kurdî kursiya Şamê nexwastin. Got mafê me heye, mafekî Kurdî heye dê bê hundirê destûra Sûrî de ew mafa pêk were, yanî ez qewmî, netewiya di diyanê di hundirê Sûrî de me, dibe ez bi zimanê xwe bixwînim, dibe daîreyê di hundirê hikûmeta Sûrî, yanî nisba me Kurdê Sûriyê hinek dibên 15 heta 17 ji sedî di hundirê Sûriyê de ne, ji wa 15 heta 17 heta 20 jî yanî em bên divê ewê de divê Temsîliya me di hundirê milet wekîlî de hebe, perlemanê de. Temsîliya me di hundirê hikûmetê de hebe. Divê meselen baqanek Kurd bê, yardimcî wî Ereb bê yan yardimcî wî kesê netewî dîn qewmiyak dî bê. Yanî ev mafê Kurdî li ser erdê xwe ez werqasa sal dijêm divê mafê min bidin. Ji min re bêjin va Kurd. Netewiya qewmiya didiyan li ser erdê Sûriyê, li ser erdê xwe ew bikin. Vaye Kurdê Sûriyê dixwazin ez jî gor quweta xwe ez werim temsîl bikim. Ez naxwazim herim li Şamê, kursiya Şamê ez pêk yanî her dest dest bidim kevê. Na min va nadixwazin. Kurdê Sûriyê naxwazin. Heta roja hîro Kurdê Sûriyê naxwazin. Heta roja hîro Kurdê Sûriyê bi birayê xwe Ereb re didin distînin li ser esasê tu min îtiraf bikî ez jî quwa didiyanim piştê erebî ez ser erdê xwe dijim, ez ser xak xwe dijim, ez mafê min heye li ser wê ew dikirin. Ê wana anî hatin kekê min çepî wê eksî wê dikirin. Dikirin. Yani dawê heta bi hundirê rejîmê re rabûn wan jî wek Hêzek hêzek çêkirin bi kesê hindir re. Yani tu dî hêza muarede, mealîf wek dibîn. Li derva hê hinek li vir li Tirkiyê ne, hinek li Misrê ne, li Qahîre ne, tu dî ew merasatê li Mosko ila axirî ewna hene. Wana jî anî hatin yek hindir çêkirin. Bi hev re alî dikirin. Yani ev tiştê ku pêk hatin. Dawê jî xwazî ev tiştê ku bana di xizmeta kurdiyetê ketana, di xizmeta miletê me ketana, bi rastî em ew bûne. Em car dê jî ferqa şehîd dane. Ew şehîdê dane ji bo çi dan? Ji bo menatiqên ne kurdî, ji bo Mimcê dane, taban ji bo Kobanê jî dane, ez nabim ji bo Kobanê nedan. Di 1014 wexta ku Tehaluf Dewlî hat û pêşmerga hatin, şerê DAIŞ kirin, DAIŞ ji hundirê Kobanê derxistin, şehîd dan. Em bejna xwe jî ji wan re dadixin li wan şehîdê ku dayî şehîd li kê derkê bê ha. Bes Çûn li derve hîro xûna we şehîdana neket xizmeta kurmancan. Nexet neket wê xizmetê na. Dorê 1500 1400 kes li Mimjê dan. Ne mentiqa Mimj ne mentiqa Kurdî ye. Li Reqê dan ne mentiqa qusûrê bîne. Ne mentiqa Kurdî ye. Li Dêrê dan ne mentiqa Kurdî ye. Ev tiştê got çêbûne yanê. Cardê jî em kesê feqîr sivîlê bi wan re nezanin. Feqîr in, belengaz in. Yanî niha îş tune li Kobanê ilem diriya wan re. Îş li Qamişlo tune diriya wan re. Dikê xwaneyek xwe ava bikî tu nikanî ava bikî ilem herî tê ji wana wek dibê misaadê bixwazî, îznê bixwazî tê werî xwaneyê xwe ava bikî ye. Îşçî ke here bişixule diriyan ware we îşçî here bişixule. Ava tiştana çêbûne yanî xistin destê xwe. Fe milet jî feqîr e bilangaz e wê ku de here dora wî gî girtiye. Li hêlekê rejîm e, hêlekê ereb in, li hêlekê dibê îşid heye, li hêlekê mesela hikûmeta Tirkiyê sînor girtiye, nikane here bişixule, nikane derkeve. Mecbûr dibe ew kesê sivîl dare cem wan teslîm wan dikin. Piştî ku Rejîma Be'es hate ser Sûrî û Hafiz el Esed hat. Anî hat Hafiz el Esed qirarek derxist ew herêma Kurdî ji Dêrîkê heta Kobanê wê 15 kîlometr ji sînorê Tirkiyê heta hundir 15 kîlometr wê Kurda derxê Ereba têke û kir. Ez bawer dikim di 62 diya da bû. 62 diya da bû. Jê re digot Hîzam el Erebî. Û di 72 sêka da jî ew jî piştî got em bê sed barêj hûn dibên bawer dikim li ser çemê Ferat çêkirin. Ew erebê ji wê derkê ê Helebê û Reqê derxistin birin herêma Kurdî. Birin Serêkanê, birin Dêrikê, birin Tirba Spî. Erê ketin ber avê, birin çûn li we derkê bi cî kirin. Yanî erdê Kurda ji wan sandin dane Ereban. Ew Ereban birin çûn heta hat li vê derkê gihîşte sînorê Kobanê. Gundekê neqeba Kobanê û Girê Spî de Bexdik jê re dibên. Ew hat gihîşt wê derkê. Bexdik jî yek hebû navê wî Cimoyê Elhemik bû. Cimo wek jêhatî bû bi fikira xwe na nehişt Ereb tê de bîne. Kurmanc bû. Yanî gavê ku rejîma Hafizul Esed Ereb ayîn kirinekê wî çi dikir? Manî diçûn di ji sînorê Tirkiyê derdixistin dayîn dihatin erdê xwe. Di gavê Ereba cot kir erdê xwe. Yanî erdê wî co dikirin tene ew maniya pê teqiya ditirsiyan diçûn. Êvarê dihat meselen di xeta co de xwe tezî dikir û disekiniya ereb digot cinawir li me derketine. Ereb tirs bûn. Riviyan bazan çûn. Êdî diyan tiştekî wî dî hebû, bana miletê xwe kir got werin çûn xêzeran kirîn. Zanî xêzeran çi ne? Gopal. Gopal kirîn gavê zad seridî simbil girt wena. Ayn hatin got serê simbil da lêxin êvarê bi şev. Ew miletê wî çûn li erdê wî ê hane got hikûmatê ji dest wî girtî dayî ereban di serê simbil da lêxin simbil gî weşandin. Riyadî ereb hatin sap hê Yanî mitê zad hê serî tinê. Elmuhim bi çi rengî kirin? Hikûmetê ew girt, xist hepsê û lê xistin û sala girtin. Erdê xwe neda û neda û neda. Yanî va mîsal me anî hat. Wê çaxê texîr ew yê dixwast rejîma Hafizul Esed Texîr, em bi erebî dibên texîr demografî til mentiqa yanî demografiya wê herêmê biguhere, ereban têke kurda jî derxê. Ev bi sala dû ket û belkî bi bi hezara jî rejîma pere jî dan nika bikira. Ez kam ji te re bim PYD hat di di bi salekê û di diya de ew herêma boş kir. 50 salî Hafizul Esed nikan boş kira, PYD hat bi sala boş kir. Û yek bêje ça çi rengî boş kir yanî? Ka ku wextê got tu xortê 14 salî û 15 salî û 16 salî ew ê hîn li ser nan digirî got ji medrese tê, ji mektebê tê heger diya wî hîn feravîn çê nekiribe êr ne tune digirî dibî ez ê birçî me ne. Ew zaroka got birû çû birû çû kir eskerê xwe. Sîlah da dest, tecnîd li îcbarî ne. Ew ya nema dimîne êdî li wê derkê wê bazê herê Ewropaya û bazê herê Tirkiyê û bazê herê Kurdistana Iraqê, herê Libnanê wê bazê. Ji ber Dare tê kuştine ji ber herêmeke dî va, ji ber Mimcê va tê kuştine, ji ber Reqa va tê kuştine, ji ber Dêrezorê va tê kuştine, ji ber herêma Erebî tê kuştine, ji ber wê milet baz da çûk, ew ê xort kes li wir nema. Kî dimîne? Êxtiyar dimîne. Yanî carekê caran li gundekî, li gundê herêma Kobanê, yanî êxtiyar hev dirûniştine, got niha em bimirin kesê tirba me bikolê tine. Ji ber xortê me gî baz dane. Dikanî bê me herêma herêmê Kurdî mesela li Efrîn sedî 97 xwe Kurd bûn. Di sê gundê wan Ereb tê de hebûn. Piştî ku ku dest wan ket û ewna bûn wek dibê hikûmat û li wê derketine sedî 53 Kurd man. Erdekî bereket û mintîqak yanî nêzîkî Helebe herêmek nêzîkî Helebe çiya û der û dar in û mintîqak gelekî yanî ji bo siyahiyan ji bo kesê ku ji xwe re derdikeve Heleblî ê Helebê roja erê erê roja sebtê û yekşemê şemê û yekşemê diçûn li we derkê disehiriyan û vedigeriyan dihatin. Cihekî xweş bû yanî. Anî hat sedî 53 Kurd tê de man êdî bûn Ereb. Herêma Kobanê bû rengê. Qamişlo, bajarê Qamişlo yanî tu ben miletê wê dibêjê. Dibê gavê tey Qamişlo tu nêrî cadeyê de dimeşê xuyayê vay han Kurd e vay han Kurd e êdî jî hema Ereb in. Kurd ser tilîka tên êjmartin. Milet tirsiya baz da tên girtin, tu gotinekê li ser wan bikî, tên girtin, tên kuştin. Milet baz da ew xortê wana yek yanî bav û dê ew lawkê xwe keçika xwe heta bi halekî gihandî 20 salî, 15 salî dewên eskeriya îcbarî. Şeş meh piştê wê salek bû, ji salekê daxistin. Erhûn ji şeş meh heta salekê darê weke eskeriya kîjan dewleta ku xortê xwe dibe darê eskerî wana jî vî rengî kirin. Te milet tirsiya yanî zarokê xwe derxistin derve. Yanî tê bîra min e em zarok bûn li Kobanê. Mala me li gunda bû. Wextê em dihatin mala apê xwe, mala xalê xwe, mirovê xwe li Kobanê. Her malekê ew Pîrekê wan çend in, meselen keçik werina dusêk in. Her malekê li ber devê derî ebê wan hebûn. Ebe hebûn. Ew ebana govkê pîrek derkeve eba xwe dişt radişt eba xwe li serê xwe dikir û derket çavê wê na tenê dixewînan. Em li taziyakê melakî melakî Ji Cezîrê, ji Qamişlo, li Tehzê rûniştî digot me sond xwar me digot namûsa berazan si salî berê. Meleyê ha. Digot namûs. Ji ber berazak mentiqa Kobanê û Girê Spî jê re dibên berazan. Yanî ez dibêm yanî muhafeze kiribûn li ser. Wallah wanî min bi guhê xwe bîst yanî mele, mele saxa jî li Kobanê Mihemed Seîd digot me son dixwar bi namûsa baraza si salî berê. Digot niha jî tu dî ne wî rengî ye. Na tu dî keçik bantron li xwe dikê û nizam çi li xwe dikê. Miletê Kurd, miletê Kurd tiştê li ba giran namûs li cem wî giran e yanî. Miletê Kurd gişkî li alî namûs li aliyekî tenê. Aliyekî din e yanî. Yani wek dibê di destê mêzînê têke namûs dûm girantir e. Di destekî ke namûs girantir e wê dakeve. Vana ew keçika got 15 salî, 20 salî, ew keçika hane got hîn yanî zaroka hîn tiştekî ew nake. Û bibe her eskerî û we xortê 15 salî bi her eskerî wina. Ew xortê dare li li wa li wa stranê got li çiyan dikin Tu dî stranê şorişî dikin, şorişvanî dikin. Fikrê wan pê ku darin çiyan e û wek darin ji xwe re gêzmegê, sêranekê, saetekê, diya rokê, diyan wê herin. Ket nav nikanê derkeve. Vaya wan ew zarokana yanî ew ew namûs zeyf kirin. Ev sebeb yanî me got ku ê vegerê wê herê eskeriya wan bike. Ê vegerê herê eskeriya wan bike. Ê bi emir mezin jî hebkî ku yanî deng kiribe siyasî yan erna heqîqet gotibe ew jî newere her vegerê we derkê vegerê wê herê di hepsê keve yanî. Yanî ê bi emir mezin wê herê di hepsê keve. Ê sivik jî xort be ciwan be wê herê eskerî bike. Li qirarek li li rejîma Hafiz a Beşar Esed niha ku li li Şamê, li Helebê, li cihê destê wan li ser ku li wir derdixe, li cem me jî li herêma Kurdî ew jî wê qirarê derdixin bi rengekî yanî bi rengê Kurdî derdixin yanî. Mesela digo eskerî du sal in ba rejîma Beşar daxistina sal nîvekê wan jî bi wî rengî ew jî qirar derxistin eskeriya xwe daxistin. Li Şamê bi rengekî fereyê mezin e, li herêmê Kurdî bi rengî tengayî çikî çûktir e. Yani te dî destpêkê me got gavê ku li Tirkiyê ava bû pkk rabû li partiyê wek te gotî yanî li partiyê Tirkî xistin û ez karim bi nav bikim yanî bes em naxwazim tiştê ku çûyî derbas bûyî û em car dibî filan kes filan partiye û erna û hevdu hevdu bi seda kuştin yanî û jî zanin yanî vaşta. Li cem me li Sûriyê jî ne min got du tişt hebûn. Yek jî rejîm rejîma Hafiz el Esed pêşgiriya wan kir û di gundekî de meselen deh kes hebûn. Deh xort hebûn, ciwan hebûn. Deh kesê ku siyasetê kar dikirin, polîtîka di şixulên de. Ji wa deh kesana mesela Em bê heşt hevalê pkk bûn, di du ne ji hevalê pkk ne. Rejîma Sûrî di rê wayê her her heşta re zanibû ew her dê dî hevalê kê ne. Digirtin dixistin hepsan. Va yek yanî rejîmê piştgiriya wan kiribû. A di diyan em partiyê me Sûrî ê Kurdê Sûrî Girê nêzîkî şorişa Berzanî bûn, nêzîkî mala Berzanî bûn û hinek jî nêzîkî Celal bûn yanî. Tedî Celal û pkk ew jî nêzîkî hevdu bûn. Piştgiriya Berzaniyan piştgiriya partiyê xwe nekirin, ê kesê nêzîkî wan ew kesê dostê wan a. Piştgiriya wan nekirin, nexwestin birakuştî çêbê. Ji ber tecrûba li ba wan çêbû bi hezaran. Birakuştî neqeba û ji ber tecrûba Kurdistana Iraqê naxwestin ew tecrûba li vir jî pêk were. A didiyan li li Sûriyê di di hêzê siyasî çêbûn yanî hêzek a PYD navê wê lê kirin Tevdem. Hinek partî Kurdê Sûrî biçûk tev wan jî bûn û hêzek jî Encûmena Niştimana Kurdî ENKS. ENKS girêdana xwe ez karim ji te re bêjim çûn hatina xwe li Hewlêr bîtir hebû. Vana jî ji Qendîlê bîtir. Belkî neqeba wan de tiştekî hindik ew hebe. Yanî car hebû ENKS bi serê xwe dikir. Yanî gule Hewlêr nadikir bi serê xwe dikir. Bes tevdem yek qirarê xwe nikanbû bê Qendîlê bikira. Ji ber wê jî me got yanî Berzaniyan ti caran seleh nedane ene kesê rabin şer bikin bi birayê xwe tev Kurd re. Heta roja îro dibên yanî tevdem birayê me yê Kurd e yanî. Heta ku ez û wî va siyasiyê ne li hev in lê bes birayekî Kurd e yanî. Xizmeta rejîmê dike. Xizmeta em bên Îranê dike, xizmeta Iraqê dike, xizmeta Kurdan nake bes ne nebû. Kuştin tune bê. Barzaniya bana bana herd seriya jî kir. Anî hatin Hewlêr yek çêkirin. Tevdem jî û enekese. Gihiştin hevdu ku hevdu bikuştin êdî. Ber hevdu sekinîn. Kesê siyasî digirtin, dixistin hepsan. Pir bûn yanî. Hevalê li partî yek hate kuştin, xistin digotin wan kuştî. Ji ber çi re digotin wan kuştî? Di wê herêma hana ku destê wan de ew herêma destê PYD de ew kesa li wir hat kuştin. Di du sê qiyadî bûn yanî tu dî ji komîta bilind bûn di partî di partî de hatin girtin û heta roja hîro wan dane digo cardîn dixistin sikura wan ji ber di wê herêmê de di wê herêmê de. Mişel Temo hat kuştin Mişel Temo hat kuştin cardîn di wê herêmê de. Tu dî em siyasetê kar dikin. Wextê siyasetê kar kirin. Aha. Wek Brahîm Biro wextê derbas bû derva û kê derbas bê hundir nehiştin. Yani evana kesana van dikin yani va hikûmeta hîro li li herêmê Kurdî yani PYD ewana pê radibin yani. Ez herim ez herim Kobanê wê 100% ez bêm girtine. Yani gotine, gotine. Yani tu devê xwe bigirê jî yani tu derbasa bajarê xwe nebêye. Yani 2015 me hîn deng nahat kir bû rengê hanê got me deng nahat kir. Ez çûm Kobanê. Ez çûm Kurdistanê Hewlêr. Ez vegeriyam ez di sînora derbas bim di qapê Kobanê re ez berra nedam. Berra nedam yani. Ez çûm min xwe Almanya qelibandê û ez hatime Tirkiye. Û belkî ez îro niha herim jî min bernadin tewr ez ji gavekê jî bavêjim. Tedê wek kesê ew in. Yani ew kesê hatin kuştin û hatin girtin gî di wê herême wan de û di bin ewa wan de ye. Me got yani Hewlêr bana wan kir nexwestin bira kuştî çê bi. Nexwestin hîro Kurd bi vê vê bi roja hîro gên. Roja hîro got bi bi dehan tên kuştin. Bajar xirabe dibin û ew êrişê tên ser werina. Hewlêr yek çêkirin. Hewlêr yek çêkirin got herin her du Encumena Niştimanî enekesê û tevdem bi hevdora dibê hûn yanî wek dibê îdara herêma xwe bikin. Goşto Sîmalka derbas kirin Eldar Xelîl û kesê tevdemê êwana mezin got em nakin. Cardîn ber hev disekinin. Bana cardîn Berzaniya bana wan kir bedî ew ke dixwastin yanî ev pêk were yanî va tişê îtîfaqiya çî bûyî a Hewlêr yek, du were Hewlêr di du were Dihok nekirin. Bi rastî nekirin. Qebûl nekirin yanî. Gavê qebûl nakin em bêm yanî belkî ena kesê qirarê xwe ji ji Hewlêrê disîne bes ne hemû qirarê xwe. Hineka bi serê xwe jî dike. Bes vana hemû qirarê xwe li ji Qendîlê disînin. Gavê Qendîl û Hewlêr ne li hev dibe, tevdem nikare tiştek bike. Ew ya çû em hatin Fransiyan berî pênc şeş meha bana wan kirin. Her du jî. Enekesê û û tevdemê bana wan kirin birin Barîsê, ban re rûnişkandin dan ku em dixwazin her dî hûn her di hêz li hev dubin. Her di hêz li hev dubin. Yanî siyasiyên li hev du bikin. Ê han pêşmergeyê xwe hene. Em niha vê gavê nabên pêşmerga derbas kin. Bi siyasiyên li hev du bikin. Belkî rok bê jî hûn eskeriyên jî li hev du bikin. Yanî pêşmerga jî derbas kin û bawa YPK heye bira quwet bi yek bê. Nekirin keko. Nekirin heta ku em gihandin vê hala hîro ku ku ji Girê Spî de dest pê dike heta serê Kanê û hîn wê de wa tişê dibin. Û mesela Efrîn saleke berê te dî çêbû. Heger ê min ez dibêm ku li hevdu kiribana Îdara siyasî bi yek ba, Tevdem û ENKS bi yek ba belkî hîro Tirkiye derbasa herêmê Kurdî neba. Belkî va şera li wir neba. Belkî li Efrîn jî vî rengî çê neba. Ez dibîn Fransîyan dixwast yanî va tişa çê ba Fransî zanibûn yanî wê va halagê ye û Amerîkî jî ne piştgiriya Kurda ticara nake. Ê min ez car dibêjim niha Tirkiye hidûdê me Kurd, Kurdê Sûriyê bi Tirkiye re 650 kîlometre. 650 kîlometre. Hidûdê Kurdistana Iraqê bi me re ne gelekî mezin e. Ême yanî em ne mesela rokê de du sîseyek Tirkî re kê eş bine ticara em nikan welahî xanê xwe min li vê erkê neeciban ez ê bifiroşim barkim herim bajarekî dîne ew herim hareteke dîne. Ne were. Bes heger erd û erd ranabin. Erd ranabe. Ez mecbûr im bi salekê û didiyan û sedsala û hezarsala heta va dinya hê Ez hudûdê min Tirk e. Dibe ez bi Tirkî re ez rind bim. Ê didiyan ez karim bêjim yanî PYD ew pkk. Pkk saha meydana xwe ne me ne ne Kurdê Sûrî. Hîro Kurdê Sûrê wek xefkeke jê re dan û xistin vê herbê. Ew herba xwe ne li Sûriyê ye. Herba xwe ji ciyekî dîn ayîn hatin ayîn ciyekî dîn. Belkî ez yanî gotinê min yaxlîş fê mekin in wellahî ez dixwazim şer li li Kurdistana Tirkî bê. Na ez wê jî naxwazim. Ez dixwazim aşîtî naqaba Kurdan û Tirka bê. Bes ew şerê hanê ku li Kurdistana Tirkî bû yanî tu li wê derkê ewa te û Tirkan e te anî hat xist derê Kurdê Sûrî. Kurdê Sûrî jî wek hêlîna qityan, hêkê qityan li erdê dûz dike ne. Li ba me Kurdê Sûrî çiya tune ne. Erdê me gî dûz in. Bi xwedê tu dilbirekê destê xwe ke bi kîlo bi sedê kîlometrata tu tişta ve dixewinê. Ne wilo. Em em dibên aşîtî ji bo ew kesê li vê herêmê dijîn, çi ereb, çi kurd, çi tirk, çi ermenî, çi kesê tirkman erna dibê em aşîtî çê bê bi hevdu re bijên bi aşîtî. Ê keko nekirin wara. DAIŞ îşit kete Kobanê, Kobanê hema bi saeta mabû ku biketa. Bi saeta mabû bikeve. Tê bîra min e roja sêşemê, roja sêşemê Mesûdê Berzanî Wek ji berlemana xwe re got, binê hûn çi dibêjin qirarekê ku pêşmerge derbasa Kobanê bin, piştgiriya Kurdê me bikin lê lê na. Sêşem, çarşemê berlemanê qirar da, pêncşemê jî wek dibê Mesûdê Berzanî bi Emrîkê re deng kir, dibê em têkevin Kobanê. 2000 û Wê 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 ew ê deng dikirin 2000 pêşmerge wê derbas bê Kobanê di riya Tirkiyê re were derbas bê. Hatin. Ew 2000 a hîro siba roja pêncşemê hinek mealîfê Sûrî derbasa Kobanê bûn bi wan re rûniştin peyda re got em ê 1300 esker derbas kin û ji bo got Pêşmerge reqema wan, êjmara wan kêm bê. Taban di vir de ê min ez dibêm belkî hinek dewletê herêmî li li herêma dor herêma Sûrê nedixwestin ew pêşmerga wê reqema han mezin derbas bê were ew bê. Anî hesabê wan jî hebûn. Reqem anî hatin ji du hezarî daxistin 300 300 daxistin 155 pêşmerge derbasa herêma Kobanê bûn. Kobanê bi saeta mabû ku bikeve êdî. Hinek hindik ce dest PYD de mabû. Bes piştî ku erd li wan teng bû, li bes ber deriyê neqeba Kobanê û Tirkê ma, ma bi saetan teng bû li erd wana heftê kesê tenê ma din derê ew ê de ku bera pêşmerge derbas bin. Wextê gavê pêşmerge derbas bin, berî pêşmerge derbas bin, Amerîkiyan bi teyare li DAIŞ xist. Ê min ez dibêm ew jî Amerîkî ne bi bi ewa xwe hatin, dibin bi îtîfaqiya neqeba Herêma Kurdistana Başûr a Hewlêr û Amerîkiyan bi wî rengî hatin, ne bi kêfa xwe hatin. Ew ne bi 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 qirara PKK hatin. Hewlêrê xwest hatin. Ji ber heta roja hîro jî ma niha ne me got sînorê 650 kîlometr neqeba Tirkiyê û Kurdan ê Sûriyê heye ne û û va hêzê Amerîkî Encirlik li vê derkê li kêleka kêleka Sûriyê ye hê. Çira Selah di Encirlik re nên çira di Hewlêr re tên? Silahê Emrîkî çira di Hewlêr re tên? Çira di Sîmalka re tê ji ji PYD re? Mana xwe yanî neqeba wan de yek hê şixulê. Neqeba wan de baweriyek bi kesekî dî heye heta ku va silahana hatê dayê wan e. Ha. Mesela Emrîkî û pkk ne îtîfaqiyek Stratejî dûr bi hev de re kirine. Îtîfaqek. Eskerî kin bevdira kirine bes mesela îşit xelas be û piştî wê îşê xwe ji hev di nayîn. Û ti eleqeyê wan a siyasî ji bevdira tune bû eleqeyek eskerî. Qiyada pkk ew bila PYD yanî kesê li Sûriyê mesela wek Eldar Xelîl wek Salih Mislim derbasê Amerîkayê nebûne. Amerîkiyan vîza neda wan. Me nexwe eskeriyên tenê qebûl kirine, siyasiyên qebûl nekiribûn. Heta roja îro jî, heta roja îro jî va kesên wan e naskirî li jor derbasa Amerîkaya nebûne. Hinek ba wan Îlham Ehmed çûyê nebû rengê hanê ku hîro dibêjin wala bi rengê berpirsiyar e, PYD û çê wê derkê na ne wî rengî bû. Fe ittifaqê Amerîkiyan û PYD ittifaqek eskerî ji bo îşid biqedînin. Ê didiyan Ên Amerîkiya ji wan re got yanî divê sînor sînor 32 kîlometr 30 kîlometr divê boş bikin. Heta 20 kîlometr heta cihê çele jî belkî boş bikin ji bo herêmeke aramî çêkin. Dema va jî xwesteka Tirkan e yanî. Du salê Amerîkiyan û PYD ji bo îşit bi hev de re Wek dibê eleqat çêbûn û bûne helîfê hevde, helîfek demek kin. Bes Tirkiye di hîro di NATO de, hîro Tirkiye heftê heştê salî wê ew Amerîkiya bi hevdirane, quwetek NATO de, eskerê didiyan êjmara mezin li piştê Amerîkiyan di NATO de êjmara Tirkan e, erdê Tirkan fere yanî vana Amerîkî ji vê sebebê Piştgiriya PYD nekirin. Êdî diyan mesela rejîm û PYD hat ji berê de eleqa rejîmê û PYD bevdir re heye. Ji bo ku derbas nebe, Tirkiye derbas e herêmê Kurdî nebe anî hatin bana rejîmê kirin. Em cardî vegeriyan wek dibê niqtet sifir. Berê rejîm di herêma Kurdî de bû. Keno va şehîdên me dayî ku ji bo şorişekê, ji bo ji vir derkeve, ji bo ji bo rejîm teqle be, ji bo tiştekî erna. Te dî me got Kurd ji kursiya Şamê naxwazin, Ereb dixwazin. Lê me jî em jî bi wan re me dixwast rejîmek demokratî, berlemanî, navê Erebî ji Sûriyê rabe, were. Vana cardî vegerandin nuqta sifir. Ew şehîdê werqas şehîd me şehîd dane erna ew şehîdana ji bo çi çûn? Ew. Amerîkî îro hate herêmê herêma Kurdî xwestin bîtir. Dikanî bê mentîqa Dêrê û Şerqî de dîgî betrol e. Betrol wederkî gelek e. Tiştê muhim jî niha îro ne betrol e. Betrol Amerîkî dibên cema heye a a a ereban biqede a min naqede. Mada kê jê re dibên sîlîkon. Ew sîlîkon hîro di tiştê teknolojî de di alemê dinya de tiştê tibbî û teknolojî ew sîlîkon pê yanî dikeve çêkirina wê tesnîa wê de. Niha di qit'a çûk elektron tiştê kamera bin, bilgisayar bin, kompîuterat werina her tiştî sîlîkon heta tibbî Silîkon. Silîkon a tewra paq, paqij 65% ew di herêma neqeba herêma Kurdî û a Ereba de heye. Emerîkî li wir jî destê xwe dayne ser. Taban eva ne tiştekî iqtîsadî dibêjin, kesê iqtîsadî û pê êhana wek dibê muxtes. Eve mentîqa Dêrê û heta heta Hesekê li wê mentîqê silîkon heye. Silîkon hîro 37, 34, 35 Pirî ku paqij be 35, 30 ew e. Li we de kes 65 e, 64 e. Yanî jor şêstî rê sedî nisba wê sedî yani. Madena wê û gelek silîkon biha ye û dikeve tiştê hana yanî rojê bên çi avakirin çi tişta bin di silîkon pê ew dibe. Ev nuqta Tiştê iqtisadî tu dî Amerîkî xwesta Trump kesekî ekonomî ye yanî ne kesekî ticarek e ne hûnê. Ev yek sebî ticaretî. A di diyan hîro mentîqa kê jê re dibê tenef. Tenef li hêla qulbe ye li hudûdê Iraqê de û Sûriyê de. Ew xeta Şiî Îran Îran û Heşd Şe'bî Îran Iraqê û bê rejîma Beşar û mesela Hizbullah evana emnê Îsraîl sînorê Îsraîl muheded e. Amerîkî jî li we derkê dixwazin vaya Hîlal Şiî vaya jî qut kin yanî. Vana jî ewin heger. Di siyaseta Tirka de ji bo Kurdan ku here li wê derkê mehf bike, Kurdan rake li wê derkê yanî tiştine hebûn li pêş te got te kan bo bigirta we. Wextê ku Tirk dibêje hîro ez darim ji bo PYD ew ji bo pkk yanî ji bo sînorê min wek yanî tehdîd dike ne tehdîd kirê. Min got yanî sê çar mubadere çêbûn got te Kurd nexistana vê halê. Te kanibû va heceta ji dest Tirka bigirta. Yanî mesela me got Hewlêr yek, Hewlêr di du, Duhok. Piştî wê jî te va gişkî nekir. Berî demek hema nêzik yanî pênc şeş meh çênebûne. Ew Fransiya jî bana wan kir. Me got tu were jî Îngiltera jî bana wan kir got em dixwazin Kurd hûn li hev dibin û royê bên yanî va tişta got çêbe belkî nehêlin got Tirk derbas be yanî. Yanî ew heceta Tirkî pkk li wê derkê, ew heceta Tirkî PYD li wê derkê ye. Wextê got tu vê zanî ku kê Tirk were Kurda mehf bike, bê xeyo werin ene kesê ez wa li hevdu bikin û em îdare teslîm bikin. Ev yek. A di diyan me gotê heta roja îro. Heta roja îro kanê yanî wextê Kurda înqaz bike. Ê Qendîlê miletê kadroyê Qendîlê li hundirê Kurdistana Sûriyê kanin îlan bikin em ji Sûriyê kişiyan. Ew kadrona kişiyan. Û peyda kane beyanek xwe derxê, namek xwe derxê, îşê me û ew ê va Qendîlê bi hevdû tune. Ji ber wê Emrîkî hîro dibên pkk ew jî îrhabî ye ne? Got jî. Got jî. Trump dirya berê got, dinî got. Got. Heta daha pêştir jî got ku ji DAIŞ'ê jî xerabtir in. Ji DAIŞ'ê jî xerabtir in. Got pkk. Ne wanê? Keko wextê got tu pkk dibînî vî rengî û ez jî hevalê pkk me. Na wala ez ne hevalê pkk me. Va min nama xwe derxist û ez ne hevalê wan im û va jî kadroyê wan ji cem min derket. Niha zanin Tirkiyê zane û Amerîkî jî zanin çend kadro belkî ez nizam û belkî ez û te her du em nizan bin çend kadroyê Pkk di hundirê ku Sûriyê de hene. Em nizanin bes ew nazanin. Ev kadroya îlan bike bê em derketin dikanî va kurdana înqaz bikî. Ev nuqtak muhim e yanî. Nekirin vaya. Û dibê em şerê Tirkiyê dikin. Êdî diyan yanî Tirk ê min ez dibêjim car dîn eskerê Tirkiyê derbas bê bi rengekî ye û wextê ku ew Çetayê em bêjin çete ne vê vê re tên ji ber diziyê mal ma malê çi kurd çi ereb ê li wê derkî li wê herêmê dikin. Li Efrîn kirin hatine na li Girê Spî jî dikin yanî ew erebana mala dizî dikin û hinek ji bo dizînê çûne û ji bo kuştinê û ji bo namûsê we na bê vana Tirkiye derbas be dibên wê miletê kurd û miletê wê herêmê gî qebûl bikirana. Ji ber wê jî Binê Tirkiyê derbas bû her derêmê ku Ereb tê de hene. Yek jê Girê Spî û yek jê Serê Kanê Raseleyne her dê Ereb tê de hene. Yanî nisba Ereba tê de hene. Bes ê Kurdan neçûnê kê. Ji ber Kurd zû zû qebûl nakin. Ve ê min ez dibêm ku eskerê Tirkiyê tenê çiba eskerekî muesesatî wê ew ba. Em cardî vegerin pirsa te eno Tirkiyê ji bo Kurda dare Wela ji bo pkk dare. Ê min ez bêm ji bo pkk dare. Ne ji bo Kurdan e. Got ji bo Kurda ba werqasa Kurd 20 milyon Kurdê te li vê dirkê ye. 58 naib li ba AK Partî di berlemanê de ye. 67 ê ew ê hene. HDP hene. Li li ba MHP jî hene, ba CHP jî hene. Ne wanê keko. Keko vaye mana xwe îşê ew ê pê tune. Yanî hinek dibên ez nizam yanî ew heqan vîdan e fîdan ne ew jî kurd e yanî dibê kurd e yanî. Keko kurd ne kurd yanî ew kesa kurd ne kurd îşê me ji wî tune em ser kurd dibê miletê kurd dibêjine. Got ew bê wê kurdê xwe ew bike. Yan kurdê xwe çira herê kurdê hîn derva. Bes ew sînorê han gor siyaseta Tirkî dibêje, gor dewlet jî dibêjin no tu Tirkiyê tehdîd dikî. Naka ku ez Tirkiyê tehdîd nakim. Va ew em derketin. Ê min e Qendîlê derketin çûn û va ez û enekesê bi hev re û em li hev dirûnin û em karin nama ji alemê re bişînin. Ne, em karin nama ji alemê re bişînin. Ji Amerîkiya re bişînin, ji Fransiya re, ji Almanya re, ji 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 Rûsa re, ji kesa re bişînin. Xeyo ez Kurd im. û va Tirkê te dixwaze awa Kurdan rake. Tiştê ku pirê nexweş êt nexweş. Kurdê xwe qebûl nake, Ereba qebûl dike. Qesed îro qesed qesed Ereb tê dane, gelek Ereb tê dane. Li gelek cî hene niha ku wextê ku dibê wela berî çend rojan li febrîqa çîmento a Çelebê li we derkê şer çêbû. Ji sînor dûr e sînorê hedê. Bes Ereb tê dane ew ê qesed bûn bi PYD re bûn ya PK re bûn. Ewana teqle bûn qesed. Ewana lê teqle bûn ku ku şerê herêmê dike. Erebê xwe qebûl dike, erebê herêmê qebûl dike, kurdê xwe qebûl nake. Rejîmê qebûl dike te vedigihîne niqtet sifir. Destpêka wê de cardîn ke nova heft heşt salê me me şer nekir û tiştek nebû, şehîd nedan, em car dî vegeriyan berî 2011 û kurdê xwe qebûl nake. Mesela kurdî heye divê ji şîr tirsiyayê pif dew dike. Ne? O kurdî yanî. Ez bêm milet tirsa wan ji Efrîn. Ew tecrûba li Efrîn çê bûyî û heta roja hîro hîn ew dike yanî erdê milet ji dest girtin û zeytûnê milet ji dest girtin. Dizîn çêbûn û niha car heye yanî car heye li hamberî te meselen îlamê PYD, pkk dibê wela dizê dizê mirîşkan û ciliqan e keko keko ne mesela mirîşkek û ciliqekê we hîro welatek dare ye. Hîro welatek dare ye. Hîro bajarek xirabe dibe. Hîro malek dişehetê ye. Ma tu ji min re bi mirîşkekê û ciliqekê û nizam traktorekê digirî. Welatek dare tu tu wela behsa mirîşkekê dikî, behsa traktorekê dikî. Namûs dare tu behsa mirîşka dikî ye. Ew tecrûba milet tirsiya ji tecrûba Efrînê. Ew tecrûba Efrînê Rabû hat vê herêma Rojhilatê Ferêt bi rengekî hebkî ji a Efrîn belkî siviktir wê bi nav bes. Mesela eskerên netewî Sûrî nav lê kirin ne leşker Ceyşil Wetenî Sûrî navê wê bi erebî lê kirin. Cardîn kes ji herêmê çê nebû. Ne ji herêmê bû na. Ji ji wa derana ji mintîqa Ezaz û herêma Ezazê û Efrîn ew eskera anî hatin û derbasa vê mintîqê kirin. Ew tecrîba Efrîn cardî li vê derkê çêdibe. Yanî vîdeoha derdikevin. Ew vîdeo hat û dibê filan kes e yanî levdû dikin û dibêjin yanî û heta bi xwe ew ew Ceşil Wetenî dibê yanî min bi bîstî dengê wan bîstî ew wan dibê gek keko li Ewropa em êdî ne fedî dikin ji ber we. Em fedî dikin. Ya we li Efrîn dizî kir, we şkênan dikir, we kuştin kir û hatine li vê derkê li Girê Spî jî dikine û Serê Kanê jî dikine. Dibê Ewropî ji me re dibêjin, ew ne bi xwe dibêjine yanî. Ne ê min em ez dibêjime werna, ew ne bi xwe dibêjine. Fe ev mêm hikûmeta Tirkiyê kete şaşiyak cardîn, nefsa tecrûba Efrîn ew tecrûba li vê derkê jî ew kir. Me gotê yanî te kanibû vana miletê kesê li li sivîl li wê derkê kirana. Mentîqa Rojhilata Ferêt ne weka Efrîn ji ber mentîqa ki eşaîrê ye. Eşîrtî tê de ye. Mentîqa Efrîn mentîqa ji eşîrtiyê derbas kir mentîqa medeniyetê dew dikir Efrîn. Malbatî bû. Bes şer rojhilat rojhilatê Ferêt heta bigê Dêrikê eşaîr in. Yek hebû di di ev ên belkî salê heştê de wanê li ew ê bû li Hesekê bû ji borî bû. Hafizul Esed wê çaxê digotin Hesin bi sarî dicû. Dîktatorek bû Hafizul Esed. Bavê Şêxê Ereba dimire, Ebdulezîz Mislat dimire, apê xwe dimire. Mihafizê walî ê Hesekê tîne pelekê dinivîsîne dibê tonek şekir wê gavê şekir li Sûrê tune qîmeta tune yanî te dîr Sûrê dorpêş kiribûn tişt nadan cixara tune bûn got dibê va tonek şekir û û çend qerton pakêt ji we re bikin. Vaya dibê şêxê ereban e, dibê heger ne ew ba bi xwedê min e ji walî re gotinê eşq dibêje. Dibê. Neqeba Sûrê û Sedam Hisên jî ne baş bû. Digo Ebû Udey got ew betine wê wê şekir ji Bexdadê rêz kira heta Cemelkon. Bane bane peyê xwe dike dibê herin şekir bîn werin. Li dora kon milet geleke dibê. Li dora kon tu ji şekir dike. Şekir û birinc û werê na dibê vana gişkî ev e. Tu dî ê îstîxbarata dibê tî qusûrê nenêrê vaya walî hîn nû hatiyê vê derkê hîn van wan nizanê. Yanî a min ez dibêm qesta min va min anî hat herêma rojhilat şêx in. Ew xwedan eşaîr in. Xweda eşîr jî car heye pirê caran li hamberî hikûmeta sekîn ne. Fe ê min ez dibêm hikûmeta Tirkiyeyê lazim e bana wa kesa kiribana Bana wa kesa kirbana bi wan re kanibû bida bistanda, bi wan re li hev du bikira ka em bi çi rengî derbas bin, ne wek Efrîn derbas bin û va artêşa bikin. Erê tecrûbeyek ji Efrîn bibiriba. Yek a didiyan em car dî vegerin biradaran ewa PYD û kesê ew hiştin neqeba Kurd û Ereb va ez hevalê PYD ne hevalê PYD. Ez hevalê partiya ki dîn. Ez kurd ne hevalê kesî jî, ew ereb ne hevalê kesî, dijmantiyek neqeba herdê de çêkirê. Ew dijmantiya bi sala re nabe. Ew dijmantiya bi sala re nabe. Û ê car dî sebeb peyede ne. Tu dî belkî siyaseta dewletê herêmî dora me jî ew jî werga dixwazin yanî neqeba kurd û ereba de Dûm nexweşî çêbin, nexweşî çêbin û bi sala li hev di venagerin yanî. Gavê herêmek aramî çêbê divê asayîşê wê herêmê navdewletî bê. Yanî ne dewletek tenê bê, navdewletî bê. Wê Ne ji miletê wir be jî ajê be. A ne ji miletê destpêka wê ne ji miletê wir be, navdewletî be. Ne min got niha berê jî got, min got neqeba Kurd û Ereba de êşigek çêbû, nerindiyek çêbû û ev wê bi sala dirêj bike ne. Û îro herî herêma herêma Ereban asayîşê wê Kurd deynî. Yan herêma Kurdan asayîşê wê Ereb deynî. Wê bi çi rengî bi hev re dayîn standinê bikine wê zehmetî çêbê. Got navdewletî bê wê bîtir asayîş wê yanî aşîtî çê bîtir çêbê. Tirkê ême biraya min bi Tirkê tenê ku herê nebû herêmek aramî. Wê tiştna jê Yanî îro li Efrîn jî niha Tirkiye tê de te dî car hê li cîne bombe çêdibin, car hê teqandin çêdibe, kuştin çêdibe erna wan dibê. Aştiya ki tam tine. Bes navdewletî bê ez dibêm wa aştiya ki tam çêbê. Ev ê. Ew şer niha sekinê ye 120 saet in 5 roj kîl kar e. Ji vî şerê sekinî di va çend roja kî li kar e? Ê min ez dibêm milet li kar e. Kuştin çênabe. Va jî tiştekî. Kuştin tine. Xwîn tine. Pir tiştekî pir muhim e. Va pênc ro yanî meseln em bê roya yek were kuştin ne? Di va pênc roja de te rihê pênc kesan te xelas kir. Ne wilo? Te te neşt kuştin çi bê xwin çi bê. Ev ya Noqta hana ku bi tirs merî jê tirsê û tiştê muhim jî ew mentiqa aramî çê bê ku bi destê tirka tenê bê wê texîr wê guhêrandina demografî li wir çê bê. Wê ereb bê ser ser erdê kurdan e ne kurd wê herin ser erdê ereban e ji ber herêm bîtirî xwe kurd in. Bitirî xwe kurd in. Dikê herî bajarekî, gundekî ava bikî, dikê li erdekî boş ava bikî, li erdê min e û ê tê û ê dîn û ê dîn e. Ne ew in. Ê min ez dibêm heger PYD go go çikî hebkî wilo fikiriya ba di xizmeta miletê xwe de kanibû ew rêya ew bikira bana dewletê netewî kirana. Navdewletî bana wan kira. Bigota werin ku gavê Tirkiye dixwaze vê pêk bîne were mentiqak herêmek aramî çêke û va kesê milyoneke, du milyone, sê milyone Sûrî li Tirkiye û vegerîne wê derkê ê min ez qebûl dikim bi di bin destê we de va dewletê mezin re li herêma Kurdî çêkin bira mîvanê me bin heta roja ku Sûrî bi serî bû. We çaxê tu rê li ser dima. Bira mîvan bin. Niha tu bikî nekî. Ez li vir li vê herêmê salek û di du û deh salê dîn, panzdeh salê dîn Sûriyê ava bibe, aşîtî hebe, ez karim vekirim, ez ê vekirim, ez namînim vê dirkê. Ve ew ê kesê li wê jî ê ji ji Hema hatê, ji Himsê hatê, ji Xûta hatê, ji va herêmê Sûrî hatine wê vegerine welatê xwe yanî namînin li wê dirkê. Ile Got heger li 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 herêma wî xetek erdê wî tune, te li vê derkê bi dolima erd danê kê û tu xanê xweşik lê bû û jiyana wî rind e, nema vedigere. Naçê. Û çêbû jî. Keko me me got wexta di 73 de Hafiz Esad ewna Erebê Heleb û Reqa derxistin şandina ew ê nisteh digiriyan. Wellahî tu tu di gundê Kurda re diçûyî Xuya bû vana ereb in va kurd in. Gundê kurdan bi du ciya bûbûn gund. Ereban xwanê wan gî bi bi çimento û bi kevir û xwanê wan xweşik bûn. Bi şiklekî no hedarî û li pêşê wan pîkab meselan ma erebe hebûn erina. Ê kurda jî ew xwanê wan axa berê û hilweşiya bûn û di wê wê halê de man. Ma va ereba va nagere ti caran reqa sehra ke. Sehra zanî çi ne? Erdê hanî avlê tine, hişke, qûme, çol e çol berê. Ne berê qûme, axe, havîn dibe, eja ji ra dibe, toz dibe, av tine darin gundekî darin gundekî dî avê tîn tên va ew. Wî erdê Cezîrê wek wek kezeba îsan e. Ew bilehra wek wek kezeba pez yanî te dî dûk tê tine, damar tê tine ne. Hemû axa sor e. Ew wê wê axê ji dest xwe bernade. Mesref jî tine û Muslima çi radike jî dixe berîka xwe û hikûmet jî alî wî. Vaya jî mentîqa aramî wî wî rengî han çêbe. Baş be. Heger heger navdewletî têkevin çikî wê siviktir be. Wê çikî em ê rehetiya xwe bîn. Bes Tirkiyê bi tenê be yê min ez jê ney nebawim. Ne bi rehet im. Zanî mesela bi aramî were ê min ez dibêm wê pêk bê ji ber hêzek heye. Niha di di kîjan dayîn standinê di mabênê di diyê got şer dikin î bi quwet Ê hêza wî xurt e. Bêtir ew xalê di wê lihevbûnê ew xalana bêtir li alî wî darê î bihêz. Hîro Tirkiye hêzek e di NATO de. Me got jî êjmara di diyan bi eskerê xwe piştî Emrîkiyan e di hêza NATO de. Û hîro Emrîkî li vêran e yanî. Hîro wek PYD û ew Kurd ne ew hêza hana li hamberî dewletek wek NATO bisekinêrina. Ew xalê tê de hatin bîtirî xwe li alî Tirk Tirkiye. Spas zanê mesela kêmawî lêxistine me li ser televîzyona me dê me li ser Vîdeohata dê YouTube erna me dîtin. Dê eweya vedigere ne karê me got ez bêm wela lê xist wela lê nexistin wela yek dikê estî yekî Tirkiyê dikê estî wana û ew jî dikin estî Tirkiyê û ez nikan vê tekîd bikim ji ber vana muxtesîn gerek in. Erê erê me niha ê me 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 pirs kirê yanî me bi hinek re deng kirê li wê derkê dibê erê me hevalê me hebûn dixtor li wê derkê me pirs kirê îlac dikir. Yanî ji alemê re xuya kirin digo vaya tirka lê xistî, kîmawî lê xistine. Erê û zarok digirî û ban dike û na me dîtê yanî ser youtuban û ser ewê. Ê min em ji te re got ez ne kesê esker im ez li wir im ez zanibim va rast e ne rast e ew vîdeoya çawa bi çi rengî em nikane ew bin. Ê diyan hala hala eskerî şer neqeba diya dibe yek dibê wela wî dest pê kirî ya min dest pê kirî nabêje min dest pê kirî dûn dibê wî dest pê kirî wî avîtê min e min jî avîtê wê min dîfaa xwe kiriye. Evan a dûwê re niha li miletê me kurd bi rastî westiya êşiya teebî. Wextekê me got rejîmê ew dikir û vê dawê IŞID û vê dawê PYD yanî ew xistin talûkan û hîro sînorê Tirkiyê jî li ba wan girtî. Feqîrana wê ji ber sînor baz din. Ew tu dî siyaseta eskerî jî bi vî rengî ye. Got xwazê milet bi êla xwe xîne dibê ava tê ha hûn ji cem min dûr kevin wine av û av herine yanî. Fe milet li xwe vedigerînê. Miletê feqîr wê ku de here? Ka em berê xwe ji bajara boş bikin em herin gundan. Darin gundan. Ê gundan jî li dora wan ereb in. Ereb jî ew dikin. Feqîrê milet dor hevde re difertirin. Bi rastî ji xerbî darin, ji rojhilat darine rojava, rojava darine rojhilat, başûr, bakur erina feqîran dor hevde ew dibin. Milet gelekî di vê ewê de westiya yanî. Sivîl hatin kuştin. Ji ber belkî teqandin car hebû ew fîzê raketê ku dihatin, ew bombayê dihatin, topê dihatin ji nav sivîla jî derdikevin. Ji nav sivîla derdikevin. Ku ji nav sivîla derdikeve mecbûr e tere hêla dî jî bavê jê dera ku ar jê derketê yanî. Ne? Li wê gorê wê tespît kê here ew jî ji nav sivîla de sivîl ew dibin. Bi rastî milet westiya yanî êşiya. Gor bi miletê Kobay re deng kir me çiqas digo ji malê xwe dernekevin wek Efrîn nekin yanî gavên hûn derkevin belkî sibe gotişek çêbê yanî piştê ku silametî çêbê werina vê carê peyede we bernadên ku hûn vegerine malê xwe. Li Efrîn vî rengî jî çêbû yanî. Heta wextekê ê ku xwe gihand mala xwe gihand ê negihandê kê jî ji wan re kamp çêkirin li dora Helebê û di wa kampa de man. Ve ême ez dibêm yanî cardî jî kesê mesela Kobanê bi xwedê me bi wan re deng kirin bira dernekevin milet. Li Kobanê di gava Nisiteh niha Til Ebyed û û Serê Kanê ye. Kobanê belkî hîn gava dî be, lê Kobanê ez bawer dikim neket gava dî jî ji ber rejîm hat ketêkê û Rûs ketnêkê niha sekinê ye. Vedigere heta 22 dê vê mehê ez bawer dikim wê Erdogan û botên hevdû bibîne di pişê nêran wê Rûşkandina wan de wê Kobanê û Mimicê wê çaxê wê bêlib bê yan wê têkevin yan wê nekevinêkê erê gorê qirarekê li wê bidine. Ve heta niha tiştê ku dixewine Kobanê û Mimicê ne tê de. Belkî hinek dixwazin yanî dibê a mentîqa aramî ji Mimicê dest pê bike heta Dêrikê. Dixwazin hinek ji ew ê xelas bin ji vî wedeyê vî rengê ye. Bes ê min ez dibêm niha vê gavê de Kobanê ne tê de. Mimic bajar ne tê de yê. Ne di mentîqa herêmê de. Ne gişkî mesela îşid de hat girêdan û ne gişkî wellahî her kesê ku nimêj kir û çû camiyê hat û Quran xwend yanî mana xwe bû îşid. Na ê min ez dibêm vaya jê dûr e. Yanî niha mesela di ez yek jê nimêj dikim rojê digirim mesela Quranê dixwînim wena tine mana xwe ez bûm îşid. Yanî niha mesela tu bêjî wella Kobanê yan Qamişlo yan Serekanê yanî ew devera ku peyede tê de hemû peyede ne. Ne wilo ye na. Ne hinek di îdara wan e medenî de ku gavê kar dikir ji bo ew maaşê xwe bisîne yanî ji bo wekî dî şixul tine îş tine nikane here Şamê nikane here Helebê nikane were Tirkiyê kar tine li wir dişixulê û hîro ku Tirkiyê derbas bê û hemû wî miletî bigire bê wela vana gişkî hemû PYD ne yan PKK ne ne dijî xwe de wilo. Derbas be herêmê ku îşê li wir ew dikir Ew kesê girtî danzdeh hezara em bê em gişkî vana êşid in, ez dibêm va jî ne ne di cihê xwe de ye. Wê ne bû rengî be ye. Wê hinek jê ekîd wê berî hebine yanî ne ew bin. Fe yek li vê derê niha ew jî şêxek e yanî dîndar e. Ji bav û kalê xwe de şêx û koka wan şêx in yanî seyid in. Mîvanê wî hebûne. Piştî ku mîvanan hema ku ji wan re wek dibê berx bû çi bû şerjê kirin ser de îşi dihatê. Mîvan baz dane çûne. Ê ser de îşi tê û nên dibînin dixwin yanî. Peye de ku wela çê vê şêxî rabê nan dayê îşi de. Camêr dibê ke ku wela min nan nedayê wan e. Yanî bi vî rengî çêbû. Û li vir a Yanî li li Tersûsê camê rûniştê birê xwe li vê li vê herêmê niha ez tê de me li wir in. Vî rengî çêbûye. Ne min got yanî her yek ku ku bi bi merheba li yekî îşit kirî bû îşit yan merheba li yekî PYD kir bû PYD ew bû pkk. Me got yanî niha di di îdara sivîl de ba wana PYD kesê sivîl çûne memûr in ba wana. Memûr in. Berê wexta gavê rejîm hebe mesela em bê mudîrê tiştekî bêlo û xibreta wî heye di wê karî de di wê şixulî de û hîro peyeder wê derkê îdare dike vaya jî nikane derkeve di wê îdara xwe de ma yanî bes di bin siya peyede de ne hevalê peyede wê ku de here sibeha tê bêjî bê va hevalê peyede yan hevalê PKK ne dijê xwe de na ne wilo fe vî milet vî rengî heye. Bes hinek meselen min dîne YouTube yanî vê fitira dawê li serê kanê şûr kaş dike dibê hema cêşê Tirkê bira ji me re qebûl bike wela em ev serê Kurda jêkine. Minê nego PYD nego PKK go Kurdan. Ev vana nêvê İslametê va xerab dike. Û tînê tê dibê di ehdê Hezretî Elî de û Emer bin Xettab û û Xalid bin Welîd hemû bi şûr derbas bûne. Fevana ne baş dibin. Ev navê Îslametê xerab dike. Wek hinek navê Kurdiyetê xerab dikin, we jî navê Îslametê xerab dike.